Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Her tişt li ser dilê mîrov e. Eger tiştek binoqite dilê însan, ne mimkün e ku ew bi ser nekeve. Wiha dest bi xeberdana xwe dike Nazime Curga. Curga jineke 39 salî ye û bi qasî 18 salan e li Wanê tamîra amûrên elektronîk dike. Curga dayika pênc zarokan e û him ji mala xwe re eleqedar e, him jî kargeha xwe dinêre. Serê sibê wexta kar û barê xwe yê malê temam dike, tê deriyê kargeha xwe vedike û piraniya zemanê xwe li wê derê derbas dike. Lê tiştek heye wê xemgîn dike, ew jî berteka mêran e. Nêzîkdariya mêran wê gelek aciz dike. Lê baş e ku hevserê wê ji wê re bûye darpiştek. Curga ne ji karê xwe ne jî sekna xwe yek gav paş de neavêtiye. Heta dibêje ku êdî li hember wê qebûlkirinek jî heye. Pêşniyareke Curga ji jinan re heye. Dibêje divê jin ji xwe bawer bin û xwe piçûk nebînin. Gelî guhdarvanan, ez Şenol Balî, em ê di vê bernameyê de bibine mêvanê Nazime Curgayê. Merhaba xanima Nazime. Ewlê spas dikin ji ber ku te teklifa me saxbî mala te ava. Em bi kurtasî te nas bikin. Navê min Nazime ye. Ez 18 sala wê îşê dikim. Ez hem îşê malê dikim hem ez şeveq nûzî dûm dikanê ve dikim. Ez çime tena şolê malê yani paşê din îşê xwe dikim. Yani îşek hebe gîzek hatibû. Ütü gotin çi hatibû ez paşê din çê dikim yani. Ev rêwîtiya te ça da dest pê kir? Yani bi çi fikrî te ku ez ê vî karê tamîrê bikim? Yani gene hewesa min jî hebî, zelamê min çê dikir. Em jî her tişt hayî dikir, me ev dikir. Ez niho berê xwe de nû ez biçim xwe xwe çê nakim. Belê. Ama min xwe yani dest pê kir, yani ev jî hayî min kir, bû me eşya înan. Ez xwe yani çê dikim, yani niha mesela jinik bêjin em îşê zelaman nakin. Yani her tiştê ser dilê mirov e, mirov wextî tiştekî kete aqlê xwe, kete dilê xwe, jinik mêrik ferq nake. Belê, yê wê mümkün bibe ku Ya, yê insan çê mesela bike, belê. mümkün e û hebe her tiştê xwe dê bikin. Bica hindayî zelam jî hene, yani piştî çi anîn îşê mêrikan dikin. Bi hûrgulî em ê wê mijarê xeber bidin. Yani wekî ku kesek tê dikana te, berê xwe didê ku tu jinekî û tê tamîra tiştekî bikî. Şaş dimînin yan jî berteka wan çi ye? Çi hîs dikin? Çi Gelek dibêjin? şaş dimînin. Mesela zelamek tê dibêjin, yani yani gotê kake gazo usta, min jî got wala usta ez im, gotê na wala ez im. Sobexana da me te de, yani çi ehemiyeta min tê te ez deme destê te. Ji ber ku tu jin î. Bel, yani ez yani jinik bîm we gote min. Yani mesela zelam ba dihêla ba çû ba. Mesela zelam yani tepkî da min, yani bo jinik daye min, bo eva min. Min jî got tamam abê, belkî soba xwe bibe, tu dekî bibe here dev. Çû wala bir çû, nizam, yek roja dî car dî înan da. Înan min çêkê min dayê da, wala paşê roja dî her gotê da. Min bibore wala min ho gotiye te. Min jî got wala min keyfa Poşman xwe ne, bû. poşman bû, keyfa xwe ne, yani mesela yani hûn bînin neynin. Millet hemû jî zan pê heve, yani mesela yê du salan îşekê biketin, her tişt kete xafê bide. Rast e. Mesela ev ez 18 sal e dikim, yani 18 salan pitir e jî. Peki, mêr bi vê avayî, wê karê te dinêrin. Jin çi dibêjin? Mesela jinê cîranê te, eqrebayê te, ew çawa dibînin? Eqrebayê min, qisma mêvan, em min yani gele eva min in. Belê, dev dor cîran, Dev dor jî, yani mesela gele, yani insanê başka jî, başka mahale de jî. Yani em dikarin bêjin ku jin piştgiriyê dine te. Belê, belê, jinî gele yani eva min dikin. Mesela me gele jinî yani dev min hûre bîne. Gele yani ev dikin, mesela jin kî dimin. Yani her çawa bidin, yani çê dikin. Yani qewî nake negazim. Tişte hu ev nebitin, yani nabêjine ma çê ke. Peki, te behsa hevalê xwe kir, te ku ewil me bi hev re ev kar dikir. Hinek behsa malbata xwe bike, vêga rewşa wê çawa ne, zarok çi dikin, hinekî behsa wan bike. Belê, yani zelamê min jî gelek hayî min dike. Me gelek yani ew jî destek da min. Niha jî yani niha jî. Mesela yani ewa min nebit ez telefonê bi we dikim, yani hicmê de ka we çêbî. Yani heyatê ez nehêla me tenê ew jî. Belê. Zarok hene? Belê hene, pênc hene. Ew çi dikin? Ê xebatkar hene? Ek tenê xebatê dike, kiçika mezin tenê xebatê dike, lê dî öğrencî ne. Berê hazilan nişt bide üniversiteyê. Belê. Peki tu hem zareka xwe mezin dike hem karê nava malê dikî û hem jî vî karê tamîrê dikî ew bo te zor nabe? Qet bo min zor nayê. Ha. Na. Hîn bû qey? Belê ez hîn bûme. Daha önce gele zor dihat êdî zor nayê. Belê. Yani mesela kurî êdî mesela ev jûre be ve niha hatî lê. Ev jî yanî ez dijim here dane divê. Kiçî jî hûre biye. Ev jî êdî hîn dibe. Kiçî jî hûre biye. Yani ji bo berê ez zorlamış nabim. Vê derê herî zêde tu tamîra çi dikî? Ama beyaz eşya her tişt. Yani çi tiştî nestehmî nekin. Mesela 20 dolar yani ewa me naget, bütçe me naget em tüpê wan de ekşi diken ev diken. Yani ufak böyle erzan hebe em çi diken. Ana bêna xwe binê dikana te hinekî piçûk e. Tu pêşeroj re dixwazî dikana xwe mezin bikî an jî Valla zaten zaten en daxwaziya me ev e. Belê. Ez hez kem mezin kem jî ez hez kem tecrübe bikem ama işte Derfet. Çi çê nabit. Ez vê jî pirs dikim. Yani tu zanî rewşa însana di hêla aborî de hinekî xirab e. Ev tesîr da ser karê te? Karê te kêm bû, kêm nebû? Belê kêm bû. Yani ev aynı yani gelek kêm bû yani. Yani satış çûne yani tamirat çûne. Tamirat gere zêde nebûne ji ber ku insan nikarin ê nû bikirin ê xwe yê kevn Yani tamam yani ez ikinci el jî tiştan dikirim difiroşim. Mesela süpürge dikirim difiroşim. Yani ewan dikirin. Yani ikinci el eşya mesela soba hene soba elektrik sobası. Elektrik süpürgesi hene ketir. Ez van dikirim. Ez çime cî ikinci el mesela bixwe tînim çê dike malzemeyê hemî taze dike difiroşim. Belê. Karekî din hebû ku te bigo xwezî ev kar min bikira. Belê yanî en daxwaziya me hebî mekiba ya mesela cilek dikana cilikan firoşim yanî mesela lê yanî wê evê de wê çevrê de ev heye yanî tuhafiye. Yanî min hez kir ez kem evê işte yanî destê min nayê. Wekî din tu rojê çend saeta tê dikana xwe? Olamaz ki hatta êvarî ji dikanê me. Dikanê. Yani zaten derî ye. Yani ez wetkem yani ez ev bêjim yani bên êk bêt êk ev kes. Yani kurî dirîn te xerî biçî. Tu nava taxê de tê naskirinê? Belê ma tu bêjî kî ez min nas. Ha çi dibêjin? Nezîfe Usta. Nezîfe Usta. Belê. Belê. Ev te şanas dike kêfa te diçe ku Belê belê kêfa me diçe belê. Belê. Ev caran yani mesela ewa min diçitin dayî mesela zalam tên biştê usta Nezîfe Usta yani piçe ez ew dibim ya. Yani bu min tuhaf tê. Belê. Lê tu wek te gotî êdî qebûlkirinek heye derheqte de yanî. Belê qebûl kirine yanî herkes artık normal tiştê xwe tîne yanî dane diçitin. Peki tiştek wiha çêbû mesela wiha bertekeke zêde ele tewş tu tu jinî te çi işê te tevî karê heye mala xwe de rûnî tiştên wisa hatin gotin an nehatin? Belê hatin guhê min yanî min hiç kesî min dinlemiş nekir. Ey mala te Yani mesela ha fikra mirov ser tiştekî bit, keyfa mirov ser tiştekî bit, dilê mirov tiştekî bit yani guhê min kesî dinlemiş nekir. Nasıl? Belê yani. Ji xwe bawer be. Belê yani ez xwe yani xwe gelek güvenmiş bim bawer dikim xwe yani. Yani gelek zalaman tepkî dane min ama her zalam jî êdî ew bîne. Yani ew karê te pejirandine, qebûl Belê, kirine. belê. Te tu perwerde nestandibû ne wisa bûyî wî karî? Nexê nexê hiç cihekê yani ew nehatibû. Min perwerde nestandiye. Sadece zelamê min çê dike ez be dest dibim. Hevalê te jî xwest ku tu wî karî bikî ne wisa? Belê belê xwest. Mesela me zelamê min yani yî ev zanî êdî zelamê min nizanit. Mesela çamaşır. Ha tu ji wî derbastir bûyî. Belê biştî. Yani Maşallah. bêjne evê ez çi jê nizanî da. He, te ewilî ber destê wî hîn Ez bûyî. ewilî ber destê wî. Aha, niha ji wî derbastir bûyî. Belê ez wî derbastir bûm. Yani ev Henekê xwe ji te nake? Belê belê caran diketin ew jî dibêjte me usta. A wî jî dibêje. Yê ewan danî mesela yani yariyan raqirdiyan diket. Yani dibêjte me usta yani gene gastaniye bom telefonê me diket. Millet yani bo we diken ew jî bo me we diken. Piştî dê ew êk bîtin eşyayê reke çêke. Çima bi te re têkilî danayîn ji hevalê te re dibêje? Hind hem mesela yani çevre yani hemşteriyê min e. Ev serê bî mesela yê di gundan bîn yê di mehelê di başqa bîn. Yani müşteriyê we bîn. Ha pêş de û nas kir numarayê cem hebû. Devam bîn û cev ji birêt keteliye mesela Şaban ye. Milê wê wetir mesela hemû müşteriyê we bîn. Ne bine Ya min êdî tu bêje ez heme yani. Bila bi te re bikem têkilî. Belê yani bo min rêk kete lê yani. Ê baş e. Qazanca te çan e li vê derê? Qazanc yani baş e yani. Di rojê mesela 5 e. Der rojan jî 200 e yani der rojan jî çi çinîne. Belê. Yani baş e yani. Yani ji ber piçek be jî dibe derman e. Yani dibe. Tiştekî tu bixwazî jê zêde bikî heye? Valla çi tişt çinîne yani yeke An jî tu pêşniyariya te heye bo jinên din ku Yani ez jî tavsiya min di bo jinka mesela bila çi ca xwe ew nekin yani bila xwe güvenmiş bin. Belê. Yani bêjin hemû işi bikin bila dê kete xwedê ewa wan biketin. Bila xwe çi car yani ew nekin azalmış nekin yani nebîne em nizanin an em çi ew nakin. Gere ji xwe bawer bin xwe piçûk nebînin. Ne Belê. tu ser bêjî. Belê. Wekî te li taxê jinên wiha dixebitine ne? Belê. Belê hene ama Yani karê nêzîngê vî karî. Nexê yani jinek xwe ya îşmîrê xwe beyê xwe dide tê de. Belê. Belê yani wî işi nake piştê ya nizanim. He he. Piştê nakete qafê min. Yani em bêjin taxê de tu tenê yî we. Belê ez tenê. Xênî dikana te dikan hene pekî? Dikanên temîrê? Belê. Ev yekî jêrê tu li jêrê hatî, yekî li wê heye. Yani yekî zelam hene. Belê. Pekî ew xelq dema malzemeyekê xwe bîne bo temîrê sev ku tu jinî dibe ku te tercih neke here bal mêrekî tiştek sa çê dibe? Yani Na heta çê serê- nabe. Yani daha önce çê dibî niha çê nabe. Belê. Çê nabe yani güvenmiş dibin tane mesela. Belê hunera te jî dîtin Belê. tu çawa çê dikî? Yani dîtine yani mesela yani ya ve 18 sal ez vê işê dikim mesela yani me her iş kiriye jî mesela çamaşır makine ew yani hindek dûr tên ez çime li wê neşim bînim bên Hat çi wan derece? ez çim li wê çê dikim yani mal da çê dikim tê. Hı hı. Baş e. Baş. Mala te ava xanima Nazime. Tiştekî ku tu jî zêde bikî tune be em Na daw- ser şev. bernama xwe bi dawî Ser bikin. serê min bê. Saxbî spas bo te jî quwet be. Ji Serfiraziyê dixwazin seba te. Belê guhdarvanên ezîz em hatine dawiya vê bernama xwe heta bernameyeke din bimînin di xêr xweşiyê de dem baş. Podcast Kurdî qise dike ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin.